Rîhan Temo me, xwişka Şeperîn Temo ya ku bê sûc, bê zemb, bê sebebekî muqne yê ku rê li tinekirina jiyanekê yan jî li kuştina jinekê ku diya du zaroka bû rê vekê, bê ku sebebekî muqne hebe. Du sala berê 19 heyva deha 2019 kuştina Şaperîn Temo li ser destê hevjînê wê hat çêkirin. Di destpêkê de belkî bi rengê ku xwe întîhar kiriye, xwe şenix kiriye, xwestin bidin xuyakirin. Ji ber ku em wek malbat jî saet di du û nîvê sibehê de yanî li ber berê fecrê em li ser bûyerê şiyar bûn, belkî sedma hebû destpêkê. Ne di ferqa ku çi bûye rastî jî di destpêkê de xwestin wek malbata zilam bi alîkariya dektorê şer'î Teysîr Meqdisî û zilam bi xwe jî bi alîkariya apê xwe û birayê xwe yê ku her du endamê Asayîşa Girkê Legê bûn, xwestin ku rastî jî tarîtiyê bavêjin li ser vê dozê û bixin doza întîharê. Bi rengê ku xwe întîhar kiriye sedemên dînbûnê de yan jî di sebebên hinek nexweşiyên nefsî, psîkolojî de xwestin bi vî rengî bidin diyarkirin. Lê bes dîsa jî çiqa danên wa çêbûn lê em her tim bawer in ku edaleta ezmanan yan jî edaleta civakî ti caran nehêlaye dozên kuştinê bi rengên veşartî yan jî bi rengên bereva jî werin xuyakirin. Li ser vî esasî jî piştî du salan çiqasî hewldanên me çêbûn ku rastî jî rastî derkeve. Hevalên Munezemeya Saran yê Munahadat el-Unuf Didd el-Mer'a bi tekoşîna jinên azad û bi tekoşîn û em bêjin berxwedaneke ku rê li kuştina jinan bigirin di her celseyên dozê de hazir bûn. Bi alîkarî hevalên edaleta civakî jî piştî du salan hikim derket. Hikmê ku derket jî yanî ya kêfxweşiya me tê de da derxistin ku rastî jî piştî du salan rastî derkete holê. Piştî du salan me nas kir ku xweha me yan jî Şaperîn Temo ya ku cihê xwe di nava çanda Rimêlan de digirt, navenda Aram Dîkran û rêveberiyek di koma Şehîda Elenya de bû. Bi rengê ku berxwedaniyek di nava Şoreşa Rojava de dabû weşandin, perwerde ji bo zarokan dida meşandin, perwerdeyên fêrkirina stran, awazên Kurdî. Belkî çend caran perwerde dîtibûn. Yanî bi vî rengî jî rastî jî belkî destpêkê tohmeya nexweşiyên nefsî li pey geriha lê bes piştî ku rastî hat derxistin di dozê de hikim hat derxistin ku xwe nekuştiye hatiye kuştin ev jî rastî rehetiyek li cem malbatê çêkir. Her wiha di nav raya giştî de baweriyek da avakirin ku êdî mehakimên me cihê edaletê ne. Dada me ya civakî xwedî li dozan diderkeve, rê li kuştina jinan didigire. Bi vî rengî belkî hikim bi pênc kesan hat birîn. Pênc kesê rastî jî ku zilam in. Bi zihniyetek baviksalarî, bi zihniyetek desthilatdar xwestin ku keçeke emrê wê 22 sal veşêrin bi kuştina xwe. Lê bes dîsa dengê edaletê bilindtir bû, berxwedana jinê dîsa bilindtir bû di rêya Kongra Star de, Munezemeya Sara de. Di şopandina me wek malbat de ku mafê jinan gerek neyê windakirin, gerek xwedî lê derkeve, bi vî rengî doz hat biserxistin. Lê ema mixabin dîsa jî ji ber ku salên ku ji bo kesê micrim yê ku dawî li jiyana jinekê diya du zarokan anî, ku zarokekî wêna 42 rojî bû. Tenê 15 sal hikim yanî cihê neraziyê bû ji bo me û ji bo raya giştî jî him ji bo munezemeyên li dijî tundiya li ser jin. Her wiha kesên ku destek danê de di veşartina kuştinê de û berevajîkirina edaletê de amê zilam, birayê zilam, endamekî Mukafeha Cerîme Munezemê ev her sê jî tenê bi heft sal û nîv hatin hikimkirin. Dektorê ku li ser cenazeyekî cemidî derew kir, teqrîrek derew derxist, ew textor jî yanî gerek uqûbeya wî ji wilo meztir bane ji ber ku hîn bêhtir me karîbane bawerî em bidin cihê tenduristiyê bi rengekî baştir. Ew kes jî bi qanûna Sûrî madeya 402 tenê sê sal û nîve hat hikimkirin. Ême hîn bêhtir me dixwest salên wî zêdetir bibin, şehadeya wî jê were kişandin ku vî karî êdî nedê meşandin, bi karên şer'î êdî kar neke. Fe ji bo vê nake jî me got yanî wek hikmê destpêkê nerazîbûnek li cem me, li cem raya giştî da derxistin. Li ser vê esasî jî te'm bi qerarê de hat çêkirin di rêya muhamiyên me re. Îstînafa biryarê dîsa hat kirin ji ber ku rastî jî yanî em spasiya edaleta civakî jî dikin ku rê li ber biryarê vekiribû ku heger qebûlkirina biryarê newê çêkirin em karibin dîsa îstînaf bikin yan jî em te'm bikin. Li ser vê esasî em li benda biryarek nû ne bi hêviya ku biryara nû hîn adiltir bê. Hikim û cezayê ku li ser van mujriman ku were hikimkirin hîn kûrtir bê û hîn salên wana zêdetir bikin. Ji ber rastî jî belkî doza Şaperîn Temo ne tenê doza malbatê ye, doza hemû jinên Bakur Rojhilatê Sûrî ye. Belkî me dît piştî kuştina Şaperîn Temo di nefsê herêma ku Şaperîn Temo tê de hat kuştin, Çend halatê kuştinê çêbûn di demek kin de, kuştina çend jinan dîse bê bê zenb, bê sûc hat ew kirin. Fe êma yanî bi hêviya ku hikim hîn kûrtir bibe li ser zilam û li ser kesên ku alîkariya wî kirin hîn sal zêdetir bibin, zilam hikmê muebed bibe, kesên pîre jî ne kêmî 20 sala bibin. Ji ber rastî jî em. Em bibin deng, em bibin sembol ji bo girtina rê li kuştinên jinan. Ji ber ku her kes êdî hesab dike ku kuştina jinan sûc e, kesê kuştina jin dike di bin kîjan navî de bê wê were hesabkirin û bi rengê herî giran jî wê were hesabkirin. Li ser vî bingehê jî hêviya me ew e ku dadgeha me ya civakî ya edaleta me ya civakî bi rengê ku edaleta civakî biheqiqe, xwedîderketina li jinan di astek herî jor de pêk were, wê dîsa biryarê berçav re bigire, wê biryarek hîn adiltir derkeve. Li ser vî bingehê jî wek malbata Şaperîn Temo em banga xwe ji bo hemû malbatan dişiyênin, ji bo hemû jinan dişiyênin. Ku xwedî li jinan derkevin, jinên ku êş dikişînin li êşa wa bibihîzin, malbat li bay dozê keçikê xwe bin, xwedî li jinên di nava malbata de derkevin, sûcê jinan nîne, kesê ku jin ber bi întîharê ve dibe yan jî jin dikuje, dîsa zêhniyeta ku hakim e li ser me, li ser civakê. Bi rengekî ku jin dixin astên ku xwe bigihê asta xwekuştinê yan jî were kuştin. Li ser vî bingehê jî dîsa em dibêjin şoreşa Rojava şoreşa jin e, gerek her tim bi vî rihî were xuyakirin, her tim bi berxwedanî û tekoşîna jin û fedekariya wê were xuyakirin, ne rengê ku rojane jin werine kuştin û werine çewsandin. Di rêya azadiyê de em her tim serkeftinê dixwazin ji bo hemû jinên Bakurrojhilatê Sûrî.